Serokê Rûsya Vladimir Putin doh serdana Sûriye kir û bi Serokê Sûriye Beşar el Esed re kom bû. Putin ragihand ku wê hêza xwe ji Sûrî vekişîne piştî ku DAIŞ têk çû. Di derbarî vê biryarê de şirovekarê siyasî Zara Salih bi riya Skype'î bi me re ye. Doktor Zara gelek spas bo beşdarîbûna te. Ev biryara Putin wê çi guherînê di rewşa Sûrî de bike di nerîna te de? Belê spas ji bo te û ji bo guhdarên Dengê Amerîka. Di baweriya min de yanî ev biryara Putin ne tiştekî yanî ne tiştekî bingehîn e ji ber ku di bazên Rûsî ê mezin yanî bazê ê deryayî ya Tartusê û ya Hemêmîm ya ya azmanî ew ê herî sereke ne li wê dê. Rûsya hin leşker yanî weke li gor min bihîst ji Wezareta Berevaniya Rûsî îro 200 leşker kişandibûn ji Sûrî vegerandine Rûsya. Ê ev bi xwe tiştekî biçûk e hemberî ve herdûn bazê. Bêhtir yanî baweriya min de bêhtir Rûsya yanî Putin ew hatina wî ji Sûrî hat xwest namekê bigihîne hem aliyê Amerîkî jî û hem ji Beşar Esed bi xwe re jî bêje ino te îro ez xwediyê te ma. Tiştê ez bixwazim ez ê bikim yanî biryara Sûrî îro di destê Putin de ye weke ku em tev zanin hişkere ye yanî û di çareseriya siyasî de û amadekirina ji bo Sûçî ev dihêle ku hemû doseya Sûrî bêhtir bikeve destê Rûsya de ku çareserî wê bêhtir destê wê de. Doktor wek em dizanin alîkî dinê hevpeymaniya navnetewî û Amerîka jî bi hêzeke di hundirê Sûriye de bi taybetî li bakurî Sûriye Gelo ev biryara Amerîka wê bihêle ya Rûsya wê bihêle Amerîka jî ew jî gavek wisa bavêje vekêşana em bêjin leşkerî ji hundirê Sûriye yan her du ji hevdu cêwaz in? Di baweriya min de her du ciyawaz in ji ber ku yanî siyaseta Amerîka û ya Rûsya hinekî ciyawaz in di vî alî de di warê xwekişandinê yanî Amerîka dibêje dibêje ez ê ez ê hewcedariyam heye ku heta ku DAIŞ û teror heye lê pey re yanî paşeroj ne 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 diyar e. Lê Rûsya weke stratejî jê re gelekî giring e ku destê wê di Rojhilata Navîn de hebe cihê wê. Ew ti carî ji Sûrî dernakeve û ew dixwaze jî ji alîkî din ve jî pirsa Kurdî jî bixe bin siya xwe de da ji bo karibe doseya wê bêhtir stûrtir bibe ji bo bazara bike di paşerojê de Behra wê bêhtir di Sûrî de bê. Ev bêhtir rê wilo tê xuyakirin. Belê. Doktor niha giftigoya çareseriya siyasî jî dibe. Cinêv heye, Asîtana heye û Rûsya roleke serekî di van di van kombûna de dilîze yanî di rewşa Sûrî de. Li gumana te de ev eya bi alî çareseriyê de re ev biryara Potîn û Potîn wisa ragihand ku vekişana leşkerî ji Sûriye wê gavek baş be erênî be ji bo çareseriya siyasî di hundirê Sûriye de? Baweriya min de ev vekişana siyasî gelekî yanî bêhtir di warê propaganda ye. Rûsya dibêje nova min min DAIŞ tewaw kir yanî DAIŞ nema nema hewce de ku ew ew hejmara gelek ji leşkera bimîne. Lê wek em gotî her du bazên wê li wir dibên. Ev tê wateya ku îro Rûsya dixwaze bi hemû aliya razî bike yanî Pûtîn do çû Misirê çû Tirkî yanî çûnayî Tirkî guhertineke Bingehîn di helwesta Tirkî de hat îro serokwezîrê wê wezîrê derve got ku îro rejîma Sûrî ji me re ne gelkî metirsî ye weke ku hêzên Sûriya Demokrat yanî hêzên parastina gel yanî ev tê ev guhertina helwestê baweriya min de yanî ev bêhtir tê ku Rûsya hemû aliya razî bike ji bo Soçî û Astana bibê bikevê şûna Cinêfê de bêhtir yanî bêhtir ev na bûye alî de çê ku îro çareserî bikeve destê Rûsya de li gor berjewendiyê Rûsya lê em ji bîr nekin ku Amerîka bi xwe jî çavê xwe ji vê meselê girtiye û razî ye yanî hinek lihevhatin lihevkirin heye navbera Amerîka û Rûsya de derbarê xalên stûr de ê rewşa çareseriyê Sûriyê de lê bêhtir îro weke ku em dibînin Rûsya bêhtir vê doseya Sûriyê ya çareseriyê dixê bin destê xwe de û bêhtir ew karê bi wê rola sereke bilêzê û bêhtir di weke dibê hevalbendê xwe diparêzê û bi ware dimenê dawî weke stratejî ne weke Amerîka ku îro yanî helwest stratejiya wê ne gelkî zelal e çi li Iraqê jî çi li Sûriyê yanî ev Belê doktor. Wilo ye. Belê doktor Zara Salih şirovekarê siyasî gelek spas di me re bû di riya Skype'î re bimînin di xweşiyê de. Spas.